Silav êvar baş evan hêvîdar mûtev başin silametin doh me nekarî ji were bernameyekê pêşkêş bikim. Kompûtera min hinek xirabe bû min da hevalekî ji bo di ber çavara derbas bike. Em hema meselên ku me ji were amade kirine dixwazim pêşkêş bikim pêşiyan biçin Efrînê hin tiştên nû çê dibin di derbarê Rojavayê Kurdistanê de kan bidirin mesele çi ye, daw çi ye wê çawa pêş bikeve. Menfaetên netî wê Kurdan çawa dikarin pêş bikevin, çawa dikarin pêk werin di pratikî de. Ev cî ku hûn aniha li ser ekranê dibînin Efrîn e, şervanê Kurd li wê derê çok dide xaka Efrînê maç dike piştî 8 salan. Dîmenek dirêjtir heye dixwazim hema nîşanê we bidim. Ew jî ev e hevanno deqekî. Dîmenek pir xweş e ez dixwazim wê dîmenê hema bi were parve bikim kêfa min jî gelekî jê re hat. Ev ez hema dengê wî jî vekim. A bi vî şiklî em hema biçin Efrînê. Pir xweş in dîmenê ecêb xweş in. خديجة ما هي عرابة عزازة خديجة ده نجري بقى مهاتني والله خديها الحمد لله هذا ناريمان الفاتورية ايوه هذا ايوه هم الاول شيء بس بري وهر مغلي بصار سهلة هلا وسهلا ايوه مرحبا يا مامي مرحبا يا مامي عزوجوني سرقار حسين سلام لا حسين رمضان أزلم شمودا مالا ما كيل ولا أتأكد أنا عارف كاسك تكناتي إيه كانت مالا ما إيه تمام تمام ويدو قتشكنو ويدو تشكي وين كنا نهم إذا بس بقرا ما أنا بحث حتى براتنا أري بيجي ويدو هلا كنا مدرسة نوع بكرة أبحث شكل أبوهم محمد أيوة ما ناس ريت في بدها أيوة ريت أبتدي لنا ما ما الفش ما لا وش ما بجرد شيخ جداوي أبرم مالا جمو بدنا مالا جمو خانة لي زيادة إيه ما أو زيتونة مالنا بدره بكينا وبيت حسين خد كلام اشتهوا تيجوا أيوة دكرة هذا جرد هذا مولا حمودي أيوة حمد هي حسين حبيبي حبيبي رحمتي فريدة
Bir de gördüğünü kutlu. Videoş dakika karar. Ama kunde mazare. Ev malama fatar bediye. أنا عجل خير وكل عجل بكره. شنو بتشيك؟ أبنا ليه يبالي خير وكل. خلاص خليه يطلع. أبنا عجل بكره. يبقى ده مثل ده الكريم اللي هبدا يكون. أبيني. خليه يطلع. كم غرفة؟ تقريبا بلقي هيش مرة غرفة حاضر. أبونا سوى أيوه. شلون باشه؟ والله سر بانه و گرتی نه. برو قرتي قريب برا رجوانو قرتي جيش. تمام تمام مشكلة نه. لا لا تمام. كيف؟ حتى ذلك كان تسامح بالتعاون. أنا إن شاء الله أزلني. بقول لك هو جون بقول لك في مشكلة كثيرة دار خيطة ما أنا. أنا حاسين يكون دار شنو عارفين يجي وأنا زبدة ما حلال يجي. الملاد الناي يعرفين ما حبيا بزاف. يعني أنا والجدار كانت محمد صلاة الله كيف واكد مالك في شواكب باكو قرب بلد السيادة ما شو فيك ما كان إن شاء الله Hevan no bi vî şeklê ez hema nûçeya viya jî ji we re bixwînim bêdeng baş e. Bi vî şeklî ez hema mesele çi ye, daw çi ye, zinekî ji hevala re bibêjim. Merov hestiyar dibe ê min 38 sal ez neçûme gundê xwe. Yani Bakurê Kurdistanê ez 38 sal neçûme. Yani ez çûm heta Stenbolê ama heta Vartoyê ya rastî min cesaret nekir. Di pêvajoya ştiye ya beriya 10 sala da. Beriya 10 sala ez çûm. Heta Stenbolê çûm ama heta Vartoyê min nexwest ez muhatap bibim bi hêzên dewletê re li wê derê. Nizanim nebû yani. Neçûme gund. Ya ji min nexwest bîranînê min ê berê xirab bibin. Niha ev şandeya ku hûn dibînin şandeya hêzên ewlehiya hundirî ne. Yani asayişa Rêveberiya Xweser ya Rojava. Hêzên ewlehiyê yên Sûriyê ji bo koçberên Efrînê vegerin cî warê xwe ev gihîştin bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ev her du şande bi hev re çûne. Yani hêzên ewlehiyê yên Sûriyê û şandeyekî hêzên ewlehiya hundirîn ya Rêveberiya Xweser li gorî nûçeya Anhayê di nava wê şandê de ji xwe hûn dibînin Mahmud Xelîl heye Siyahbend Efrîn ew ku daxife fermandarê hêzên ewlehiyê yê parêzgeha Hesekê Merwan Elî heye Muhammed Abdulxanî ew jî yê Helebê ye. Welhasil yê wan hene ev şande ji bo vegera koçberan bicih bînin tespît bikin çûne wê derê ev serdan di çarçoveya peymanekê de têkirin 29 çile di navbera hêzên Qesedê û hikûmeta Demkî ya Şamê de hatibû îmzêkirin. Yek ji bendên sereke yê wê peymanê jî vegera koçberan ya bi ewlehî bû li ber bi Efrînê ve serêkaniyê jî wê wisa be. Di vê serdanê de vegera ewleya koçberên Efrînê wê divê were garantî kirin. Bi 100,000 koçberên Efrînî Şehba Taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê li dibistan li mizgeftên Qamişlo Hesekê derbesiya Amûdiyê li wan deran Girkê Legê li wan deran hatine bicihkirin. Niha wê çawa bibe hatiye plankirin di destpêkê de bi qasî 400-500 malbatên Efrînî wê vegerin cî warê xwe. Paşê jî pê derpê wê hemî kes vegerin Efrînê. Baş e? Yani ev tiştekî pir meqûl e. Niha yek ji tiştên girîng kevanno ku ez dan hat dixwazim bi we re parve bikim ew jî daxuyaniya kecekê û ya hemî Kurdan e di derbarê
ve rapora komisyonu. Rapora komisyonu hat redkirin jaliyek tamamı Kurdan ve çiye mesele binerin hevanlı. Eğer balavel ser be sema zub zujara bukhune. Hep serokatiya konseye revebra keceki di derbere rapora komisyona parlamentoya Türkiye'de da xuyaniye ki da kuma civakên Kurdistanê kecekê balkişan ser pêdiviya têkoşînê got eger hûn dixwazin hewldanên rebera bû encamê bixwara bîne divê milletê me, gelê me, hêzên demokrasî di mijara çareseriya doza Kurd û Kurdistanê de meseleya demokratîkbûnê de xwe bi rêxistin bikin tê bikoşin. Niha ev nûçe me ji Anefê girtiye li gorî Anefê qismek da xuyaniya kecekî bi vî şeklî ye. Ez dixwazim ku hevalê me goh bidinê ka mesele çi ye. Ji ber ku ev nêzê dibe erê salek zêdetir e wê dikeve sala dudiya pêvajoyê dest pê kiriye dewleta Tirkiye tu gavekî navêtiye herî dawî Komisyona Meclisa Tirkiye bi gelek derdoran re hevdîtin pêkanî bendewariyekê ciddî hebû raporekê dihat amedekirin pêşkêşî meclisê dihat kirin li gorî wî hêzên gerîla vedigeriyan Bakurê Kurdistanê tevlî siyasetê dibûn demokrasî pêk dihat em ji Ewropayê vedigeriyan wê derê me xebatê xwe ê ragihandinê li Bakurê Kurdistanê me bimeşanda me li Amedê yani em ketine nava hewldanekî bi vî şeklî yan jî ez nebêjim xeyal yani bendewariyekî bi vî şeklî lê ka em binirin raporê çi got û keceke helwesekî çawa nîşan dide hema yani qismekî daxuyaniya kecekî bi vî şeklî ye dibe çi gelekî dirêj em qismekî ku ez texmîn dikim we eleqedar dike min berhev kiriye avabûna komisyonekê berfireh ya ji pêncî û yek kesî ku piraniya partiyan li binê sîwana meclisê di nav de ye ji bo dîroka Tirkiye bû gaveke giring. Jê re Komisyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasî hatibe gotin jî tê zanîn ku ev komisyon bi esasî tekildarê pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên ji ber wê ava bîye. Me giringiyekî mezin da vê komisyonê lewma bendewarî ji vê komisyonê bilind bû. Ji ber vê jî timî da rojeva me de ma dibêje keçeke. Rapora komisyonê ya piştîkarê bi mehan hate eşkerekirin xwedî gelekî kêmasiyên bingehîn û şaştiyan e. Naveroka raporê ji ber van kêmasî û şaştiyên bingehîn qels maye, lawaz bîye. Bêguman ji ber nebûna demokrasî pirsgirêka Kurd bê çareserî maye ji xwe ji bo Kurd fayde jî wernegirin pêşî li çareseriya pirsgirêkê ve nebe bi îsrar xwe ji demokratîkbûnê wergirtine dûr kirine. Di raporê de nav li pirsgirêka Kurd nayê kirin. Heta ku nav li vê pirsgirêkê neyê kirin çareseriya wê nemûmkün e. Di raporê de tê gotin çareseriya pirsgirêkê bi ji holêrakirina sedemên wê yên bingehîn vekirê daye. Lêbelê ev sedemên bingehîn û sedemên wê nayêne danîn. Ya ku Tirkiye 7 salin lê asê maye ev e. 7 salin ne bi sedeman lê bi encaman re mijûl dibin. Yani sedema 7 salî înkarkirina Kurdan e. Her çendî tê gotin ku qaşo dest ji înkarê hatiye berdan jî ji aliyê hukukî ve ji aliyê siyasî ve tê xwestin yani dewleta Tirk dixwaze vê înkarê bidomîne. Yani mesele çi ye? Rapor behsa encaman dike. Mesela şiddeta ku anha tê bikaranîn îsyana ku Kurdan dahe dest pê kirin encama problemekî ye. Yani problem çi ye? Çima Kurdan isyan kir? Sebebî wî dibe ji holê were rakirine ve esas mesele ji holê were rakirin çareser bibe. Ji ber vê yekê di raporê de qala hebûn û pirsgirêka Kurdan nayê kirin. Lewma jî behskirina xuşk û biratiya Kurd û Tirkan ji aliyê civakî, çandî, siyasî, hukukî ve qîmetekî xwe tune ye. Ji bo pirsgirêka Kurd neyê gotin bi îsrar pirsgirêka terorê dibêjin jêra. Tê gotin ku çareseriya mayînde ya pirsgirêka terorê bi demokratîkbûnê ve dibe. Ya rast di raporê de tê qebûlkirin ku şer ji ber neçareseriya pirsgirêka Kurd e. Tê destnîşankirin heta niha bi feraseta ewlekariyê nêzê pirsgirêkê bûye. Tê gotin bi vê nêzîkatiyê pirsgirêk nikare were çareserkirin. Bi vî rengî ji aliyê siyasî, çandî, civakî ve yên pirsgirêka Kurd ew dibe li xwe mikur hatine rast e. Hin tişta da dibe îtiraf kirine. Lê ev yek jî tê wateya qebûl nekirina hebûna Kurdan. Yani hebûna Kurdan qebûl nakin, çareseriya pirsgirêkê danayînin ser masê,
da raporê de qala hebûn û pirsgirêka Kurdan nayê kirin, her tişt di çarçoveya terorîzmê de tê bicih kirin. Bi vî rengî feraset polîtîkaya berê a dewletê tê berdewam kirin. Di raporê de gelek caran qala demokratîkbûnê tê kirin, rast e, bi vî rengî nebûna demokrasiyê weke çavkaniya pirsgirêkê tê qebûl kirin. Ev yek wê hebûn mafên bingehîn yên Kurdan bide qebûl kirin. Gelo bê ku hebûn û pirsgirêka Kurd were bilêvkirin û destnîşankirin, demokratîkbûn çawa mümkün e were bicîhanîn? Gelo demokratîkbûn bê Kurdan dibe mantıqê raporê vê yekê diyar dike. Ji aliyê din ve meseleyekî din heye di raporê de pirsgirêka Kurd ya ku 100 salan berdewam dike, tekuşîn, berxwedan, îtirazên gelê Kurd bi hêzên derve ve tê girêdan. Yani ê ku Kurd teşvîq kirine hêzên dervan e. Rapor wisa pênasê dike. Ji xwe ez bînim bîra we di dema Şex Saîd de di destpêka 100 salê de jî tim dibêjin provokasyona İngiliz e. Yani İngiliz, Fransyan hêzên derva Kurd teşvîq kirine xistine nava vê meselê. Divê serhildana dawî ya 5 salê dawiyê de jî dîsa bi hêzên derve ve girê didin. Divê keceke tevgera me ya azadiyê bi hêza gelê xwe li hember her cure zor û zehmetiyan baweyeke fedakarî, fedayîtî li ber xwe dide 52 salin jî tê dikoşe. Eger tekoşîna me ya azadiyê xwe ne sparta hêza xwe ya cewherî, gelê xwe 52 salan nikaribû dibê bi domanda yan jî vê tekoşînê nikaribû xwe bigihanda heta roja me. Ya rast dewleta Tirk xwe dispêre hêzên derve. Li gorî polîtîkaya hêzên derve û bi polîtîkaya li dijî tifaka Kurd û Tirkan a hezar salî tevgeriya ye. Kirk û pirsgirêk girantir bibe. Yani em xwe bi hêzên derve ve girê nadin. Kesî em teşwîq nekirine. Me pişta xwedaya milletê xwe di vê manê de dibêje. Ji ber ku problem heye dibê me dest bi tekoşînê kirin. Ne ku ji derva ve ji me re hatiye gotin. Ji ber vê yekê jî gotina ku dibêjin tevgera me ya azadiyê xwe dispêre hêzên derve ji birî propagandaya şerê taybet û reşkirinê ya klasîk nayê tüm maneyekî din. Em qebûl nakin ku mora terorîzmê li tevgera me were xistin. Bi dê hezara mirov ji alî hêzên eskerî, polîs, milîs ên dewletê ve hatin kuştin heta niha. Bêguman di şerê bi dehan salan de aliyan bi hezaran wendayî dane. Rêbera po gelek caran pêşniyaz kir ku komîsyona lêkolînkirina heqîqetan were ava kirin. Suçên şer ên di dema şer de hatine kirin werin lêkolînkirin. Bi kurtasî rast nine ku wendahî ji yek alî ve bêne nîşandan. Ji xwe em dibêjin ku şerekî heye, encamê xwe giran e, rast e, lewma pirsgirêkê dî bi şer nikare were çareserkirin. Bi kurtasî ew têgeha terorîzmê ku di raporê de timî qala wê tê kirin di derbarê meseleya ruhiyetê de dibe darbe li rihê raporê dixe. Rewşeke welê diafirîne sedemên esasî yên pirsgirêkê ve dişêre. Mijarekê din ya cuda ku mirov neyîniyên şer dînin holê lêbelê mijara ku komîsyon li ser disekine pirsgirêkên ji ber nenaskirina mafên bingehîn û hebûna Kurdan e. Pirsgirêka bingehîn a Tirkiye em dibê qebûl bikin ku pirsgirêka Kurd e. Girêdayî vê yekê pirsgirêka demokratîkbûnê ye. Dema ku pirsgirêk bi vî rengî were nirxandin wê çareserî jî hêsan bibe. Ji ber vê yekê jî pir mühîm e. Mirov li ser uslûb, li ser rê û rêbaza ku çareseriya pirsgirêkê hêsan dike, rehet dike bisekine. Meseleyekî din heye ku di raporê de li ser hate rawestandin meseleya danîna çekan e. Vegera Tirkiyeyê. Ka em binêrin çawa bas dike, keceke. Niha dibê rêbera po îradeya siyaseta demokratîk ji xwe daniye holê. Em dibêjin jiyana me ya ji niha û pêve, jiyana me ya siyasî, stratejiya me ya têkoşînê wê li ser bengeha siyaseta demokratîk bibe. Yani me dev ji şer berdaye. Ji ber vê yekê jî danîna çekan li ser bengeha azadiya siyaseta demokratîk hatiye nirxandin. Gerîlayên ku rahiştine çekê ne ew kesên ku li vegera li malê bifikirin. Yani spê heta êvarê
nel bendene ku kam sibi dusbe ve gerim malaka tişteki usa tuneye gotina dest ji çekan berdin u ve gerim mali nezikatiye ki veleye rumeta insanın dışkine ve çekan dayının lebeli pişti ve çibibe yani emi çibk gel o tekoşina siyasi demokratik ya azad ve garibe verekirin le Türkiye eğer ne usabe be bir rengi nabe çuma bir keve nava atmosfere ki hey ya siyasi yenle Türkiye siyasete demokratik dikin jibo çareseriye perskre ki tekoşina demokratik demeşinin de bir anhalle Türkiye suç dedi yani anha devan şertan de ku em çekan datinin le Türkiye xebata jibo doza Kürt jixwe suç deditin anha dve atmosfere da em nikarin be çekan dayinin u vegerin Türkiye lewma danina bi temamî ya çekan û vegera li Tirkiye tenê li ser bingeha azadiya rêxistinbûn, fikrî, garantîkirina siyaseta demokratîk a bê astengî û destnîşankirina çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi entegrasyona demokratîk ancak mümkün e. Yani ji bo ku em bikaribin çekê xwe bi temamî dayinin vegerin Tirkiye divê em baweyekî azad jaliyê siyasî ve jaliyê fikrî ve em bikaribin xebatên xwe ên siyasî bidomînin siyaseta demokratîk bibe garantî ama bê astengî xebatê ku em ê ji bo dawa Kurd û Kurdistanê bikin nebe suç em neyne girtin ancak navê vê jî entegrasyona demokratîk e yani guherîn û veguherîneke demokratîk hem aliyê Tirkiye divê xwe biguherîne veguherîne hem aliyê Kurdan ancak bi vî şeklî merûv dikare vegere ew jî divê raporê de em nabînin yani mesela ferzkirina atmosfereke wele ya siyasî ku tasfiyekirina bi temamî li tevgera me ferz dike azadiya siyaseta demokratîk lênîne dewamiya mejiyên berê ye mesela anha divê tiştek ku da raporê de hatiye nivîsandin berdewama mantıka berê ye baş e mesela ji rêxistinê dixwaze xwe temamî tasfiye bike û vegera me ya Tirkiye jî li me ferz bike navê vê çi ye yani teslîm bûne rêxistina xwe fês bikin werin teslîm bibin başê wê çi bibe mesele divê derê de ye yani heta ku sedemên pirsgirêkê ji holê neyne rakirin tu watiya gotina dest ji çekan berdin û werin divê tu mana van gotinan tune ye yani sedemên pirsgirêkê divê ji holê werin rakirin sedemên pirsgirêkê çi ye tiştek ku biye sebebê dawa Kurd û Kurdistan çi ye yani mafê netewî ê Kurdan bi temamî divê li wan were vegerandin yani li Kurdan were vegerandin Kurd karibin ji dibistana sêretayî heta dawiya zanîngehê perwerdeya xwe bi Kurdî bikin mesela Kurd hal bibe yani merû ji bo Kurdan tê bikuşe divê nebe sûç Selhedîn Demirtaş û hemû hevalê xwe êlî zindanê serbest werin berdan çima em dibêjin Selhedîn Demirtaş berku sembolîk e Selhedîn Demirtaş evano sileh çek negirtiye destê xwe mesela gelek şervanên Kurdan hene şervanên Kurdan anhat hepsê dane li gorî qanûnên dewleta Tirkiye tu herî çek bigirî ew dibe sûç ne li gorî yasayên îro yên Tirkiye mesela normal tu çek silah negirî normal tu dikarî siyasetê bikî çünkü çawa ku heqê Tirka heye siyasetê bikin çawa ku heqê Tirka heye dawa milletê xwe bikin mesela parastina Tirkçîtiye çawa ku serbest e li Tirkiye divê parastina kurdewarî jî divê serbest be yani heqê Kurdan çi be divê merû bikaribe biparêze yani parastina heqê Kurdan jî sûç be wê devê gerî li çawa dikare vegere yani mümkün ne niha vana em hemî jê ra çi dibêjin naskirina mafê netewî yên Kurdan navî ew e wextê ku me got mafê netewî Kurda êdî tu divê dewleta Tirkiye hem mafê Kurda nas bike eger nas neke jî divê însanê ku dawa naskirinê dikin weke sûcdar neyne dîtin mesele ew e divê mesela heta ku sedemên pirsgirêkê ji holê neyne rakirin tu maneya gotinên vala tune ye
ev gotinên ku hûn dikin dibe manawî tune. Dibe me çi kir? Me rabû partiya xwe fesih kir erê. Tekoşîna çekdarî me danî erê. Pêwîstiya wê çi hebû dibe me anî çi. Niha jî pêwîstî bi cîhanîna pêwîstiyên hukukî siyasî yên pêşvebirina vê pêvajûyê heye. Yani çi ji me hat xwestin me kir? Bingeha wî ya hukukî amade bû? Na. Aniha jî dibe wezîfa wê arkadaş yani bingeha wî ya hukukî hûn hazir bikin ji dewletê re dibe. We rapor hazir kir. Ama di raporê de bingeha hukukî tune ye. Dema ku dibe me kongreya danzdemîn li hev kom kir. Me biryara fesihkirinê da tekoşîna çekdarî me rawestand. Me çi got? Me got ji bo ku em bikaribin biryarê xwe yê di kongrê de pratîze bikin. Tiştên ku banga aştî û civaka demokratîk de hatine gotin dibe ji bo ku di pratîkê de pêk were ancak ve ancak dibe Abdullah Öcalan dikare wana di pratîkê de bide pêkanîn. Ew jî dibe azad be. Heta ku ew azad nebe di pratîkê de nikaribe bide pêkanîn dibe ême ji destê min e. Em pratîkê nakin. Me biryar daye rast e ama pêkanîna wî jî dibe gerek Öcalan azad be. Ew qas net. Yani dibe eger li gel salekî ku di ser banga 27 Sibatê re derbas biye hîn pêşketin çêne bûne sedema vê jî ew e ku rêbera xwe xwedî mercên azad ên karkirinê hine. Yani bawekî azad nikare bixebite. Ji ber vê yekî dibe yani pêşketin çêne be. Dibe destê dewletê de ye. Muxatabê esasî yê mijara ku Komîsyona Meclîsê rapor amade kiriye dibe rêper Apo ye. Muxatabê esasî Öcalan e ne? Wextê ku tu wî azad nekî, tu wî serbest nerdî, tu wî şert û merc nedî pêşiya wî ku were rêxistina xwe di pratîkê de fesih bike. Dibe wî çaxê manewî tune. Ji xwe dewletê bi gotin û daxuyaniyên xwe ev qebûl kiriye. Ji ber vê jî ji bo xalên ku di banga 27 Sibatê de bi temamî û rast werin bi cîhanîn divê rêbera xwe azad be. Wekî din rêyekê din tune. Heta ku ev neykirin ciddiyet baweriya dewletê ya li ser mijara polîtîkaya çareseriyê wê timî bibe ciyê pirse. Eger neyê xwestin ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi temamî bixitime, yani eger hûn naxwazin ev pêvajo bixitime, encamên erênî yên ku qala wan tê kirin. Eger hûn dixwazin bi dest bixin, wê demê mercên karkirinê, mercên şert û mercên xebatê yên rêber Apo sere rast bikin. Ji bo ku bikaribe bawekê lezgîn wezîfeyên li ser xwe bîne cih. Wekî din nabe yani. Gelên me, milletên me, hêzên demokrasiyê di mijara çareseriya doza Kurd û Kurdistanê de di mesela demokratîk bûnê de dibe acîlan xwe bi rêxistin bikin, dev koşin. Mesela kecekê di vê derê de bawerî bi dewletê nayîne. Piştî vê komîsyonê bi taybetî bawerî bi milletî ne dibêje rabin ser piya, piştgirî bidin me, piştgirî bidin vê pêvajî em ji bo ku em li hember dewletê hinekî bihêz bin. Yani ev mijarekî mühîm e hevano niha milletê Kurd ji bo rabe ser piya yek halekî lazim e. Mesela ji bo ku milletê Kurd rabe ser piya dibe merov di xeta netewî de îsrar bike. Heta ku rêxistinekî di xeta netewî de îsrar neke, mafên netewî ê milletê Kurd yek bi yek rêz neke daneyne ser masê, milletê Kurd pir zehmet radibe ser piya. Çünkü milletê Kurd 5 sale pir westiya ye. Her cara ku jî hatiye xwestin tê koşiya ye, mücadele kiriye, berdilên pir giran dane. Mesela ana rewşa Maxmûrê li Holê ye. Milletê me botanê gundê wan hatin şewitandin, seferber bûn, derbeder bûn, berê xwedan Başûrê Kurdistanê 4-5 kamp guherandin û bi hezaran malbat yani. Dîsa Rojavayê Kurdistanê gelek însan, Bakurê Kurdistanê 5000 gund şewitîn berê xwedan Ewropayê, bajarên cudayên Tirkiye. Yani milletê Kurd êpê kişand. Aniha êdî xeta netewî lazim e. Mesela ez garantî didim eger xeta netewî weke stratejî, weke îdeolojiyekê bingehîn merov dayne Holê milletê Kurd di wê çarçovê de birxistin bike,
Milletê Kurd daxwaza mirovan vala vê nagerine. Yani tînecî. Tînecî. Wê demê radibe Serbiya, piştgirî dide tevgerê, piştgirî dide dawê û li hember dewleta Tirkiye jî milletê Kurd bi ser dikeve. Dünya alem dizane ku civaka Tirkiye, dewleta Tirkiye naxwaze demokratîk bibe. Ne ku dikare ama naxwaze. Çima naxwaze? Hûn li şîrovegerê wan godar bikin, hûn revebirên siyasî ê Tirkiye godar bikin, ew dibêjin di şertê rojhilata navîn ya îroyîn de em nikarin demokratîk bibin. Wextê ku em demokratîk bibin, em perçe dibin. Çünkü wextê ku tu li gorî usûla demokrasiyê tu tevgerî, milletê Kurd daw kir divê tu dawa wan bînîcî. Daxwaz kir divê daxwaza wan bînîcî. Wê demê çi dibe? Türkiye gav bi gav ber bi perçebûnê vediçe. Yani Tirkiye ne ku nizane, bi zanebûn demokrasiya red dike. Ji bo dibêjim, dawa me a demokratîkirina Türkiye bedîhewa ye, wekû vala ye. Çünkü Türkiye ne ji ber nezaniya xwe bi zanebûn demokrasiya red dike. Veya ez dibêjim derekî mirov not bike, mühim e evan. Yani hûn li şîrovegerê wan godar bikin, ê ku heqîqî diaxivin, divê di şertê îroyê rojhilata navîn de em çawa bibin demokrat. Yani ne mümkün e ki yani. Ne mümkün e. Nabe yani. Ji ber vê em mecbûrin vegerin ser xeta netêwî, em xeta xwe biparêzin. Hevalna. Wê demê milletê me piştgirî dideme. Niha Yaşar Güler, Wezîrê Parastinayê Tirkiye daxive, dibe ji bo serkeftina mayîn de lazım e PKK hemû şaxeyên wê yekser çekê xwe dayîne. Mesela dîsa aynî benîştê xwe dicûye. Dîsa aynı tişta xwe dubare dike, bila PKK çekan dayîne. Çima? Çima yani. Mesela çima? Hesede çima çeka dayîne, PKK çima çeka dayîne. Sebep çi ye? Xêr e yani. Tabii Tuncer Bakırhan jî bersivekê tund da dibe dewleta Tirkiye êdî tiliya xwe li Kurdan nehecîne. Gotina Tuncer Bakırhan e. Wezîrê Parastinayê Tirkiye Yaşar Güler da axaftinekê xwe de behsa vê pêvajoyê kir, got stekna dewleta me zelal e. Tekoşîna me ya li hember terorê didome, tunekirina bi temamî ya terorê ne tenê meseleyekî ewlehiyê ye, di aynî demê de berpirsiyariyekî me dîrokî ye. Serkeftina mayîn de ya vê pêvajoyê jî bi demil bes radestkirina çekan a rêxistina terorê vekirê de ye. Radestkirina çekan a hemû şaxên wê vekirê de ye. Bêkê masî. Hemû şaxên wê yani. İran jî nav da. Japonya jî di nav da. Avrupa jî di nav da. Di vê mijarê de sekna dewleta me zelal e, guman tê de tune ye. Di vê êdî dijayetiya Kurdan dayînin aliyekî. Kî dibêje? Ev Tuncer Bakırhan dibêje. Hevanno, li Sêrtê di civîna gel de axivî Tuncer Bakırhan, bersiv da Wezîrê Parastinayê Tirkiye Yaşar Güler, Bakırhan xwest ku berpirsên hikûmeta Tirkiye li gorî ruhê pêvajoyê tev bigerin, dest ji zimanê gefan berdin. Mesela vê derê de tişta ku Rêzdar Tuncer Bakırhan şaşe ew e ku ruhê pêvajoyê ew e ku tevgerên Kurdan çekan dayîne. Ji bilî wî mesela ruhê pêvajoyê wekî din tune ye. Di serê me de me ji xwe re xeyalekî çêkiriye, ya jî me kirasekî çêkiriye, em li pêvajoyê dikin. Kirasê me û kirasê dewleta Tirkiye ne weke heve. Ew dibêjin bila Kurd dev ji çekan berdin, ku sibê du sibê hilbijartin çêbû, em bikaribin ji milletê xwe re bibêjin binêre. Di serdama me ya AKP MHP de me çi kir? Hem bi rêya çekan, hem bi rêya operasyonên eskerî, hem jî bi rêya dîplomasiyê bi xapandinê me çi kir? Me Kurd anîn wê astê ku êdî çek û sîlah neyê teqandin. Yani Kurd êdî me aciz nakin. Hêdî em ê jî daxwazê wan jî em ê tune bikin û xilas. Dixwazin vê rastiyê bixin aletê propagandaya xwe ya hilbijartina. Yani ev ruhê pêvajoyê li gorî Tirkiye. Em çi dikin? Em dibêjin nizanim mafê me wê were nas kirin, demokratîk bûn çê bibe. Hûn jî zanin nabe. Yani ne mümkün e yani.
Mantıka Türkiye dest nade hevanlı. Mantıka Türkiye ancak dıştaki destede meruf hata netevi bişopine ısrar bike zore bile ser devlete Türkiye ucu Türkiye cüda bube. Vakidin çare tüneye. Yani bitirkar anabe. Hakikaten abi ha. Yani her sosyologan bipirsin. Sosyologin hakikaten alim ehli bir işi je bipirsin. Mesela je diroknasan bipirsin ya. Siyasetmedarı xudi tecrübe joan bipirsin. Türkiye'ye iru li coğrafya rojata navin çewa dikare li gori Avrupa'ya bijî mesela. Demokrasi Avrupa'yı. Per rengi, per dengi. Kantonal sistem, federatif sistem. Mümkün e. Mümkün e. Nahilen. Nahilen. Ji ber vê yekî Tuncer Bakırhan dibêje em ji berpirsên hikûmetê dixwazin li gorî ruhê pêvajoyê tev bigere kîjan ruhê pêvajoyê? Mesele esas ew e. Wezîrê Parastinê divê derdikeve bi zimanekî wiha kartîne ne li gorî vê pêvajoyê ne li gorî wêneyên li Münîhê ye. Mesela wêneyên li Münîhê ji bo me serbilindî ye, serfirazî ye. Ama li gorî dewleta Tirkiye Avrupa, Amerika teröristan li Münîhê pêşwazî dike. Cihan divê êdî Mazlum Abdî nas dike. Ew hîn jî dibêje terörist. Rast e dewleta Tirkiye wisa dibêje erê ji bo Xwedê dibe. Tu li ku derê dijî? Çawa radibî hêjî Mazlum Abdî ra dibêjî terörist? Divê êdî dev ji vê dijayetiya Kurdan berdin. Ez dixwazim bank bi birê serokkomar bikim. Bila êdî Enqere tilî li Kurdan nehecîne, li şûna ku tiliya xwe li Kurdan bihecîne, bila wan wekî bira bibîne, danûstandinê li gel wan bike. Li aliyê din Parlamentoya Tirkiye êvara İNİ rapora hevbeşiya komîsyonê li ser malpera xwe ya fermî belav kiribû. Di raporê de pêşniyazên wekî derxistina yasayekî taybet ji bo çekdanîna gerîlayên PKK, nehesebandina çalakiyên dûrî tundî weke suçê terörê, yani insanê ku şiddet bikar neyne, êdî dibe weke suçdarê terörê nedîtin. Dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê kîjan biryaran bidin dibe mirov pêk bîne, Üselhadîn hêjî girtiye. Wekî din Pergala Qayyum vegere. Mesela Pergala Qayyum suçê dewleta Tirkiyeyê dest datîne ser şaredariyên me. Yani suçê dibêje ez suçê xwe şûm ve digirim veya weke diyariyekî pêşkêşî me dike. Ya te ji xwe dest daniye ser şaredariyê me veya suçê. Tu dibêjî temam edî ez suç nakim. Ama veya ne lütfekî. Tu Selahattin Demirtaş şu hevalî davê jî hepsê hemî insanê me siyasetmedar. Dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ku te bi xwe îmzê kiriye te gotiye qanûnê biryarê te çi bin ez tînim cih ê tu nayînî cih anha raporê de dibê em ê wî jî bînin cih. Tamam bîne cih ji xwe wezîfa te ye. Eleqayî mitinê ki. Eleqayî mitin e. Eleqayî bi Kurdan tune. Tu li gorî yasayan tev digerî. Tev gere tu mecburî tev gerî ji xwe yani. Yani ê min ji bo ku tu min razî bikî, ji bo ku tu min razî bikî, ne ku rezîl bikî, razî bikî, divê tu mafê bingehîn, mafê netewî Kurdan tev nas bikî yani. Heqê Tirka çibe Kurda jî ew e. Em jê re dibêjin wek hêvî yani. Yani jî adalet. Di nava milletan de adalet were bicî yani. Li gorî gotina serokê parlamentoyê piştî Remezanê ew pêşniyaz yasa têne rojeva parlamentoyê bi vê yekê jî êdî gavên yasayî wê werin avêtin. Hevano niha nerazîbûnekî din heye ew jî serokê PWK yani Partiya Welatparêzên Kurdistanê Mustafa Özçelik rapora komîsyonê rexne kir got ev rapor çiyayekî xeyalî ye û mişkekî mirî ye. Yani em serê xwe da pir mezin dikin lê halbikî tiştekî qasê mişk derdikeve holê. Yani Dem Partî û Hudaparê jî rexne dike çima dibe dema ku rapor hatiye xwendin dengê erê bikaranîne. Çima rapor erê kirine? Halbikî mirov dikare red bike. Ya Mustafa Özçelik diyar kir ku rapor bi dengên AKP, MHP, CHP, Dem Partî û partiyên din hatiye qebûl kirin. Ji bo vê rapora ku komîsyonê qebûl kiriye gotina çiyayê mişkek za
evet TGH'ki Türkiye yani çiyeki mezin mişkeki yine dünyaya. Goteneki Türkiye ne Kurdina yani. Yani bir emli benda çubun utuştaki küçük derket. Öyle manada. Mustafa Özçelik desin şankır ku komisyon jibo muculkirne hatiye avakirin. İro bi vê raporê re bêtir zelal bûye ku projeye Türkiye bê terör ya ku rayedarên dewleta Tirkiye behs dikin di rastiyê de projeyekî wisa ye ku hebûna Kurdan wekî millet tunetê hesibandin ew ji hemû mafên xwe yên netewî û demokratîk yên kolektiv bê partê hîştin wekî din dibêje di rapora komîsyonê de li ser mijarên wekî naskirina nasnameya Kurdî, perwerdeyiya bi zimanê dayîkê, qebûlkirina zimanê Kurdî wekî zimanê fermî, qebûlkirina navên Kurdî yên cîwaran, ronîkirina cinayetên kiryarê wan nediya, azadkirina girtiyên siyasî, tû pêşniyaz tune di raporê de li ser van mijara. Yani pênasêkirina pirsgirêkê wekî pirsgirêka terorê tê wateya berdewamkirina siyaseta înkar û asîmîlasyonê. Rast e jî. Ji ber vê bala min kişan min xwest ez bora parve bikim. Bêguman pirsgirêk ne tenê di nava vê raporê de ye, divê Dem Partî û Hüdapar dengê erê bikaranîne, ew jî şaştiyekî mezin e. Merov ranave divê vê raporê erê nake. Li şûna ku Dem Partî û Hüdapar bi şerhê dengê erê bidin, diviya bû bigotana na em raporê red dikin. Rast e. Wekî din divê heyeteke temsîliya Kurd ku bi beşdariya partiyên siyasî Kurdan, saziyên sivîl û Spî Kurdan pêkte, divê ez dixwazim heyeteke temsîliya Kurdan hebe, rêveberên dewleta Tirkiye bi vê heyetê re hevdîtina pêk bînin. Mesela bang li dewleta Tirkiye dike dibêje em bi hev re pêvajoyeke rasteqîn ya aştî û çareseriyê bidin dest pê kirin. û ji derdorên Partiya Karkerên Kurdistanê û Dem Partiyê re jî dibêje di pişt deriyên girtî de bi Tirkiye re li hev nekin. Werin em komisyoneke taybet ya nava Kurdan bi hev re ava bikin, heyeteke temsîlî ya Kurd em bi dewletê re bikevin nava diyalogê. Mafê Kurda çi ye em bi dewletê bidin qebûl kirin. Tiştekî bi vî şeklî heye. Em derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibin hevan. Ew jî meselekî pir mühîm e. Piştî guftugokirina mijarên di derheqê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê û Îranê de niha hevpeymaniyekî pêk hatiye, yani komisyonekî taybet ava bî ew mühîm e. Endamê desteya rêveber û berpirsê şandeya PDK Îranê Muhammed Nezîf Qedirî beyan kir ku wan bi navê hevpeymaniya hêzên siyasî Kurdistana Îranê hevpeymaniyekî ava kirine. Yani tiştekî weke platformekî hevbeş. Êdî ew ê bi hev re biryaran bidin. Çi dibêje piştî guftugokirina rewşa Îran û Rojhilatê Kurdistanê ya li gel aliyên siyasî bi beşdariya berpirsên yekem ên her pênc aliyan biryara pêkanîna hevpeymaniyê hate dayîn. Hevpeymanî yani komisyonekî hevbeş e. Kîjan partî têda cih digirin pênc aliyên siyasî ne. Yek PDK Îran, Partiya Jiyana Azad PEJAK, Partiya Azadiya Kurdistanê PAK, Komeleya Zehmetkeşanê Kurdistan û Sazmana Xebatê ya Kurdistanê. Berpirsê PDK Îranê her wiha da zanîn ew ê daxuyaniyekê bidin çapemeniye daxuyaniya wan hat nizanim. Hevan no. Niha mesela Amerîkayê de ji çend gotina ji were bêjim şandeya Amerîka ya danûstandinan ya diyalogê divê amade ye. Yani bi Îranê re bikeve nava diyalogê. Eger di nava 48 saatan de pêşniyazeke detayî tê de hebe. Hûrgilî ya peymana nükleer werbigirin. Peymana Îranê ya nükleerî bi detayî eger divê were eşkere kirin divê em amade ne bi Îranê re bikevin nava diyalogê lê divê 48 saatan divê me dem daye Îranê ji bo ku vê lîsta xwe bidin me. Yani di derbarê nükleerê de çi dikin çi nakin. Niha berpirsekî payebilindî Amerîkayê ragihand ku Washington amade ye roja îniyê li Cenevrê danûstandinên nû yên li ser bazariya nükleerê bike bi şertê ku rêveberiya Tehranê
pêşniyazekî bike. Heval dipirsin dibêjin ala Kurdistanê hebû te çima rakir? Ez ji we re bêjim çima rakir? Ala Kurdistanê tiştekî bi qîmetê hevanna. Yani merov weke logoya xwe ya şexsî nikare bikarbîne. Alaya Kurdistanê. We goterê. Mesela êmin vê derê Bedran TV ev logo hevalekî ji min re hazir kiriye. Ya rastî ez tiştê wisa ji bo min pir qîmeta wî jî tune yani logo hebe tune be. Yani tiştek ku hûn dibêjin ev e ne? Ê ku min girê dide, ê ku ji bo min bi qîmet e, axaftinê min in. Tiştî ku ez dikim, dibe ez sibe du sibe poşman nebim ji wan. Tiştî ku ez dibêjim, dibe ez karibim îmza xwe bavêjim binî. Logo ew e. Logo îmza min e. Di vê kanalê de ez çi bibêjim, ji devê min çi derbikeve, ez pêva girêdayî me û ez zû bi zû poşman jî nabim. Çünkü ez gotinê xwe di pîvê min dibêjim. Gotinê min de şîddet tune ne. Aştî heye, biratî heye, xuşk û biratî heye. Lehvatin heye. Azadiya xwe îfadekirinê heye. Ji ber vê ez qîmetê dedim logo. Yani imza min e. Ama çi ye mesele? Rojên awarte ku netewa me eleqedar dikin hene. Rojên taybet. Weke êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê, serhildanên gel. Ji ber vê ji bo hurmeta netewa Kurd min rabû çi kir? Ala Kurdistanê me bikaranî. Ala Kurdistanê ne a başûrê Kurdistanê ye. Ev ala, ev bayrak yani ala ku ana em dibînin ser ekranê veya ta ji destpêka sed salê ve heye. Ji xwîbûnê hatiye girtin. Ala xwîbûnê hûn bikevin Google'ê bin lêxin ala xwîbûnê aynı weke vîya ye. Yani şiklê rojê hinekî cuda ye lê al ev e. Baş e? Ev ala Kurdistanê ye. Ala Kurdan e. Hatiye qebûl kirin li Bakurê Kurdistanê û başûrê Kurdistanê jî ev yê qebûl kiriye. Komara Kurdistanê ya Muhabadê jî qismekî weke vîya ye lê qelem û ew genim lê hatiye zêde kirin. Ew jî tiştekî wekî vîya ye. Yani dîsa here were rengê sor û spî û kesk di hundir de jî rojekî zer heye. Vana tiştên sembolîk in hevanna. Pir vana ra bilî nebin. Ez dibêjim qey. Merûv tiştê esasî re bilî bibe baştir e. Yani ême vê derê em ranabin dawa netewe perestiya Kurdî nakin. Em ragihandineke rast a bi Kurdî dixwazin pêşkêşî we bikin. Yani me ji destpêkê ve gotiye em dixwazin bi zimanê xwe xizmetê bikin ji milletê Kurd ra. Ji bo milletê Kurd dibe xizmet bi Kurdî were kirin. Yani mesela tu nikarî bi Tirkî manşet bavêjî bibêjî Kürtçeyê sahip çıkın veya durutiye. Mesela wê gotina xwe bi Kurdî bêje. Xwedî li Kurdî derkevin. Rojnameyên ku bi Kurdî weşanê nakin, bi îsrar bi Tirkî weşanê dikin û radibin di weşana Tirkî de jî bang li millet dikin dibêjin xwedî li Kurdî derkevin, ez vîya weke durutî qebûl dikim. Tu tiştekî dixwazî ji bo Kurdî ew ê Kurdî bibêje. İnsanê ku Kurdî nizanin bila bikevin wê zehmetî ku manşeta te merex bikin biçin wergerînin. Bila bi xêr wê manşeta te însan du gotin Kurdî fêr bibin ma çi tî daye? Ma dünya xira dibe. Na ne? Ji bo wî hevan rojnameyên me çiqas êmene ê Tirkiye nizanim. Televizyonên me ê ku Tirkî weşanê dikin çiqas êmene nizanim. Yani ez medyaya Tirkî ya rojname û televizyonê ku bi zimanê Tirkî weşanê dikin ez weke ya me nabînim. Tamamen red dikim. Ez pêşniyaz dikim ku milletê me ê ku dawa xwe ya netewî birêva dibe. Televizyonên me ê bi zimanê Tirkî weşanê dikin. Acîlen wana bigirin. Rê nedin weşanên Tirkî. Hemî weşanê xwe bi Kurdî bikin. Veya pêşniyaza min e 10 sal ez dikim. Daîme dikim. Zû de dikim. Heqê kesekî tune ye milletê me bi Tirkî agahdar bike. Nabe. İlim, zanyarî dibe bi Kurdî pêşkêşî milletê me were kirin.
تو بحثا سر هیوید کی بن هیوید کی بحثا سر عردید کی بن عردید کی تو بحثا تکنولوژیت کی تو بحثا پیشکتن لجیهانت کی وانا حمید به بکردی به یعنی علم بکردید به مرو پیشکشی ملتی بی ملتی ما حق که یا انسان ما کت نابجم ترکی نزانه yani milleti min çima biçe hewcê Tirkî bibe ji bo bibe xwedî ilm ji bo zana bibe çima hewcê Tirkî bibe ya doktor û profesörê min ê Kurdî zanin hene wana bike xizmetê bil ew ji milletê me re xizmetê bikin bi rêya Kurdî ne ji ber vê yekê hevan min ev ala me tiştê ya bêjim tiştên sembolîk ji bo min ez pir qîmetê nadim normal hûn ji xwe fikrê min dizanin من ez به اساسی را علاقه دارم شونا کو مروف alperesti bike مروف حق کردا اینه تبی بپاریزه باشتره çünkü alperesti aliye خواه خطر هنه تو تکاری دبن آلیه دا تشتین خراب جی بکی اما تو حقیقت بپاریزی بلا آلا تتونه بجنه مسیله al yeketiye sembolize dike. Yani em hemî girêdayê ku derêne. Em hemî dibin kîjan banê de hatine jem he. Ew sembolize dike û mühim e tabii bu aliyê de. Ama ya mühim ew e. Hakîqeta meseleye, cewherê meseleye evanna. Niha Amerika 48 saat wext daye evê İranê ew mecbura bas kir. Lidvê naberê de kan binirin wê çawa bibe. Xwendekar dîsa daketine qadan aniha li Îranê serhildan heye. Em binirin heta ku derê diçe gelo wê serkeftin çê bibe çê nebe. Yani piştî operasyonên bixwîn yên me haborî li Îranê ew xwepêşandanên li dijî hikûmetê aniha li zanîngehan dîsa dest pê kiriye. Yani destpêka ev pêvajoya perwerdeyî ku nû dest pê kiriye. Mesela li zanîngeha teknolojiyê ya Şerîfê ya Tehranê bi sedan kes li hev kom bûn cesaretekî pir mezin dixwaze. Serhildana li Îranê naşibe serhildana li Iraqê û Sûriyê ya ji ya li Ewropayê. Dîrek darvekirin e yani ha. Suçê kuştinê ye yani. Cezayê kuştinê ye. Ji ber vê kî ji însanê me li wê derê serî hildidin heqeten însanên giranbihan e. Yani devlet insanan dikuje perek gulê jî ji malbata te digire. Ew qas bê exlaqin. Ya çi camerî ya çi camerî ya Ahmed Aslan ya ev çend roja tu wisa dikî ez mehcûbim li hember te heqeten mala te ava yani hem endametî û abonetî tu tînî ji me re û mala te ava xwezî herkes wekê te bîya xwezî herkes wisa bifikiriya yani kanalê me yê Kurdî pêş bixin hûn dibînin yani eybe ya wallahi billahi ez şerm dikim İnsanên me rojnamegerên Kurd ku bi Tirkî weşanê dikin ez şerm dikim wan guhdar dikim wallahi billahi hin istisna hene binêrin hevalê me welatparêz hene Kurdiya wan têrê nake herikbar baxifin mecbûrin bi Tirkî bikin ji ber ku ji destpêkê ve wisa ye ya İngilîzî baxifin mesela İngilîzî weşanê çêke mesela Fransî çêke madem ki tu dixwazî xîtabê milyonan bikî İngilîzî çêke milyarek insan dikan te gudar qeneve dünya alem jî hinek dawa me dibîse işte hê tu nekir rana bi İngilîzî çînak tê Tirkî çê çi yani kî çi dike bi Tirkî ya çar gotinê viku valan e ya merhaba arkadaşlar çi yani gerçekten ya doğru söylüyorum yani hevan noş ya Kurdî xweş e werin Kurdî em bi hevra weşanê hevbeş çê bikin em behsa netewek Kurd bikin heqê Kurda bikin em bi hevra bixebitin meselê dawê mezin bikin dawa me ya netewî heye de bi xatirê we hevan no silav rêz dem baş